Li Diyarbekirê gelek hunermend debera xwe bi mamostetiyê dikin lê dilê wan hunera serbixwe da ye. Yek ji wan jî Gökhan Aslan e. Ew ji 25 salan zêdetir e mamosteyê wêneyê li dibistanên dewletê de kar dike. Di bingeha vebêjiya hunermend de dex û sembolên Mezopotamyayê hene û li hemî tabloyan de nîşeyên gelerî û gerdonî di nav hev de honandiye. Mamoste Gökhan qasî ku li ber çavan e, ji çavan jî dûr e. Li kargeha xwe hûr hûr hunera xwe li ser peyker û tabloyan dinexşîne. Hem peyker hem wêne jî me çêkiriye. Car carek demdemakî sürrealizmê da, realizmê da, suprematizmê da hemû wêne me çêkim yani. Carek jî me got yorum yani wênekî yorum ya jî peyker jî rolyef jî me çêkiriye. Sembola jinan di resmê wî de derdikeve pêş û ew dibêje temaya dayîk ji bo wî pir girîng e. Dayık zêde hene, dayık çima dayıkê, dayık hem ne bi rastî. Ew tablokê taxriben 25 hebe heye. Ew seriyekê sembola Mezopotamyaya Kurdistan e, dayık ye, yani navê wan Kurdistan e. Carek jî xebatê dayikan heye, carek jî adine heye. Kurd dibêjine hevî, heviya, her tiştek heye. Car carek jî daha zêde sürrealizmê heye. İşte piştamne heye wîne tedî. Ev ya jî me çawa çêkiriye. Yani akıl yürütme çawa dibêjin. Ser eviya me çêkiriye ki ser tîvalê da ya jî te Neha li ser nexşên Mezopotamyayê xebatek dike. Simbola Mezopotamya me hêdî çêkirim. Simbola Mezopotamya çi ye? Ser dîwarê Sûriyê, ser dîwarê Kilîseyê, ser dîwarê zîgefta çi heye se qabartma ya jî rolyef heye çi em hêdî di eviya deynê me ki ser tîvalê de me hêdî çêkirim. Ev jî yani tenê êmin e ew wêne ha. Tenê êmin e me çêkiriye. Ew dibêje ku nêrîna civakê a li hember hunerê ji bo wî derde û gazinan dike ku gelek xortên ku dikarin bibin hunermendên jêhatê ji ber debera jiyanê berê xwe dikin kar û pîşeyên cuda. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.